Di çerçeveya pênasîkirina gel di siyaseta Meclisa Sûriyeyê Demokratîk mesede, di vê qonaxa dawî de mesede komcivîneke gotûbêjî bi kesên berbiçav li Herêma Cezîrê li dar xist. Hefsaroka mesedê Emîna Omer di axaftina xwe de bal kişande li ser nerîna mesedê ji bo çareserkirina gîza Sûriyeyê go diriya diyalogê re ev gîz çareser dibe. û pêwîst e hemû beşên civatê beşdarî vê çareseriyê bibin û bi rola xwe rabin. Yani îro weke Meclisa Sûriya Demokratîk em komcivîneke çê dikin ya diyalogê ye. Di vê komcivînê de ji xwe hemû em bêjin faaliyetê civakîne. Yani hemû fiatê xwe li vir hazirin. Ji ber ku îro rewşeke rastî jî gelekî ciddî heye, îro em merhaleke hesas de derbas dibin. Ji bo vê ki ev komcivîn ji bo ku herî kes zanibî rola xwe di çawa rajê mesûliyetê li hemberî ve em bêjin tehediyatê go hene dora rola ve fiatê civakê çi ye? Mesûliya wa çi ye? Vê dema gom tê de jiyan dikin. Divê her kes bi rola xwe rabe ji ber ku rastî jî ev tehdîdat ceddîne îro rewş gelekî em bêjin hesasa û rola ve jî gelekî mezin ji ber ku em bêjin fiyeta heyî mezin civakê de ya. Di nirxandina kesên ku amade bûn di vê komcivînê de amaje bi girîngtiya van komcivîna kirin tago gel û kesên siyasetmedar bi hev re bigirin nerînên hevbeş ji bo çareserkirina gîza Sûriyeyê. Em tişkî pîroz dibînin. Ew ji xwe bi vê karê wê di dixwaze in û teqariba wecehatê nezar ê beynê mukawînatê bakur Sûriya de nêzîkî hev bike û teva ya Sûrî de wan nêzîktiyê bike û ji wan rixwanê bike in û ev hela yani piştî dehra Daiş û şikandina wê de hela silmî çilo çê bibe di mintîqê de û çilo millet bi hevdûr û teayîşê bike û siyaseta me yî a xaricî û a daxilî jî ji millet rixwanê bike. Emîrul Mijdar bûna me di vê nedwa hîwarî de a Meclis Sûriya Demokratîk çêgirî em girîngiya wê dibînin ev meclisa gehertin van kara bike ji bona nirînê millet nêzîkî hevdû bike û ji bona em dibînin xeterî heye ser wek dibe Sûrî giştikî bi tevahiya Sûrî heye û wek dibe aliyê Şemal Şerqî Sûriya û xwe taybet tehdîdatê Tirkî ser me gefê wê pir xurt hene. Ji ber vê yekê dibêje hertin rûniştin hebû hevdîtin hebe nirînê millet nêzîktiyê hevdû bibe heta gemgerimin Sûriya demokratî ava bikin cemîyê mukawînata cihê xwe tê dibigire. Meclisa Sûriyeyê Demokratîk mesede sîwaneke siyasî ye bi dehan hêz û partiyên siyasî li xwe digire û nûnertiya siyasî ji hêzên Sûriyeyê Demokratîk dike. Û kar û xebata wê ji bo avakirina Sûriyeke Demokratî ne navendî. Dara Berekat, Kurdistan News, Qamişlo.